Em dê li ser aloziyên li ser Derya Spî ya Navîn em bizanîn di navbera çend welatan de ye û li ser çi ye? Bêguman mesele meseleyeke bazirganî û aborî ye. Mesele hemû girêdayî pareyan e. Em bizanîn çend bere ne li Derya Spî ya Navîn bûyne du bere û li ser çi ye? Ya yekem bereyekê Tirkiye û Qubrisa ku Tirkiye piştevaniya wê dike, ev beşa ku ya Qubrisê ye. Li bereyê din kî li hemberî wan raweste, Yunanistan e, Îsraîl e, Misr e, Libnan e, desthilata Hefterê ye an ku ya dijayetiya hikûmeta şer'î ya îtîrafpêkirî ya Lîbyayê û dîsan Qubrisa Rûm e. Ev du bere belav bûne, hemû sinûrên wan li ser Derya Spî ya Navîn in. Aloziyên ku çêbûyne li Derya Spî hemû ji ber çi ne? Li ser Meseleya gaza spî ye ji ber ku cihekî gewlekê dewlemend e li ser gaza xwezayî ye bibûrin û sinûrên deryayî bêguman. Li 21 meha şeş ya sala 2019 ya îsal îtîfaqek çêbû yan jî em dikarîn bêjin Tirkiye du benderên xwe şandin di nava yan jî du gemî û keştiyên xwe şandine di nava deryayê de. Ya yekem Fatih bû, piştre Barbaros bû, piştre sê gemiyên din şandin. Niha karê kêşan yan jî derxistina gaza xwezayî dikin. Niha pênc gemiyên Tirkiyê li nava deryaya Spiya Navîn hene. Heta niha weke ku ragihandîne 4000 trilyon Piyên sêca, pî, pê yan jî metrên sêca ji nava Derya Spî ya Navîn vekişandine yan jî derxistine Tirkiyê. Ev yek hatiye kirin, bêguman ev yekê jî gelek karvedanên nerênî bi xwe re anîne. Em dixwazîn li ser evê aloziyê zêdetir biaxivîn. Gemiyên ku Tirkiyê belav kirine di nava Derya Spî de. Ev li vê derê hemû belavekirine. Tirkiye anîne hemû gemiyên xwe danîne pênc in. Ev xeta spî ya ku hûn dibînin heta ku serî ev e sinûrekê fermiyê navdewletî ye îtîraf bi vî sinûrî hatiye kirin. Sinûrekê deryayî ye avî ye di navbera Tirkiye û welatên din weke Sûriye û Libnan û Misr û Lîbya û welatên din. Lê li aliyê din ev xeta ku hûn dibînin xeta pirteqal ya ku hûn dibînin Tirkiye dixwaze evê xeta spî bike vê xeta sor anku bi guhera zêdetir karê xwe tê de berfireh bike û bi rastî jî ev kare hatiye kirin. Ya yekem ez dixwazim li ser bavim hinek zanyarî têkel bûyne li nava evê vîdeolê lê ya ku min dixwaze li ser bêjim ew e ku evê karê Tirkiyê li gel îmzakirina Li du lihevkirina li gel Lîbyayê herî dawî karvedanên gelekî tund bi xwe re anîn. Çi bûyne karvedanên Misrê yên herî diyar bûn gel Yunanistanê. Ew jî balyozê Lîbyayê ji her du welatan hatiye derxistin. Ev e yek. Ya duduwan jî ew bûye ku Emrîka jî gotiye ku gereke welatên navçeyê hinekî aram bigirin lê di heman demê de jî gotiye eva ku Tirkiyeyê kirî tiştekê gelekî xeter e. Ev karvedanên dawiyê ne li ser ev mesela ku li ser Derya Spiya Navîn di navbera Lîbyayê û Tirkiyeyê de li aliyekî, li aliyê din jî di navbera welatên din de çêbûye.